Li ser vê mijarê me mêvandariya Mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye kiriye. Mamoste Fuad dem baş beriya hemû tiştekî. Vê dirê ez dixwazim ji rijdbûna Tirkiye dest pê bikim. Yanî tevî ev karesata ku çêbûyî li Tirkiye hîn jî Tirkiye Rij de li ser vê nêzîkbûnê karnama xwe ya siyasî piştguhê neêxistiye, belkû bêhtir rijdbûna xwe li ser nêzîkbûnê dê xuya kirin ji ber çi? Silav û rij te û temaşevanê hêja re. Wexta mere vê mijarê lêkolînê li ser bike, divê mere zanibe her yek ka ji bo çi derin vî babetî. Yanî Tirkiye du problemê wê hene, yek jê hebûna Zêdeyî sê milyon û nîv kesê Sûrî li ser xaka wê wek penaber û veya giraniyekê çêdike li abûra Tirkî we derîkî jî baş vedike li rikberiya Tirkî ge wek dibê istismar bike ji bo hilbijartinê bên ge piştî li gor dibêjin du mehayê din e. Ev yek ya duda dixwaze wek dibê berî hilbijartinê qezencekê bike nûvayê me Esedê bi şûn dida ser 32 kîlometra û Rûs û leşkerê rejîmê ew ê bên here. Ev Tirkî vêya dane her du tişt dane ber çavê xwe û li ser vêya dibîne nû ew ê karibe vî tiştî bike fîha rejîma Sûrî nermayê di vî warî de bike û xwe bide ber tiştna. Rejîma Sûrî çi dixwaze ji Tirkî? Mamoste Mamoste Fuad berê ku em biçine şert û mercên rejîmê, rejîma Sûriyeyê çi dixwaze ji Tirkiyeyê dixwazin vê dê ti bi zelalî bidê xuyakirin yanî Tirkiye bi her şêweyek bê berî hilbijardinan dixwaze ev nêzîkbûn bibe rastiyek û bi cî bibe. Belê, yanî Tirkî dixwaze heger bê guman wek di raporta we jî hat ne bi rokê û dida ev tiştê safî bibe û mehekê dida, lê Tirkî dixwaze bêje vayê min gav di vî warî de avêtin û ez danûstendinê bi rejîmê re dikim û ez ê penabera vegerînim, ev kaxeta xurtî gi destê rikberiya Tirkî de Dijê Partiya Edale û Tenmiyê wek dibê bi kar tîne, dixwaze wê kaxetê derxe û a Qesedê jî yanî li ser vay em kar dikin. Ev armaca Tirkiyê ji vê ye yanî Tirkî xweş dizane tiştine hene nikare bike. Min xwest ez herim wan tiştana çi ne yanî. Rejîma Sûrî dixwaze Tirkî ji xaka wê derkeve û ev kesê hêzê leşkerî gi di wê xakê de ne divê dawî li wan bê û ya duda nû vegere civaka dewlî di deriyê Tirkî re û deriyê dewletê Erebî re. Rûsya dixwaze vî karî bike wek namakê dişîne û pirsgirêka Sûrî li cem min e û ez karim wê çareseriyê bibînim û Amerîka nikare vî karî bike, ew jî berjewendiyê wê hene. Fe ev girêkana ne ev kare tiştekî bike û ne ev kare tiştekî bike. Yanî wexta gi îro Tirkî Bi vê nermayê derkeve ji erdê Sûrî eva ya dûr e, dernakeve. Ji ber ku derkeve name gihaşt yanî ji kesê di wê herêmê de dora 5 milyon hene. Nama xwe dan ke ino em venagirin, em qebûl nakin rejîm bê, em ê şerê rejîmê bikin. Penaberê li Tirkî jî dibêjin em venagerin, bi zorê me vegerin ya em venagerin. Ev jî mana wê dîsa pêk nehat yanî. Amerîka li hêla din divê qala vegera Sûrî û civaka dewlî nekin, ew her sê nabûnê me in û têkelî bi rejîmê re, avakirina Sûrî, ev ew ê tune be. Bersêva Amerîka yek e in û di mewdûê di çarçewa qerara dewlî de 2254 jê pê ve li cem tune yî. Ya din di mewdûê Qesedê de, Qesedê îro. bêtir dibin. Baş e mamoste Fuad vê dirê bi nerîna te yanî ger ser daxwazê rijêma Sûriyê rawestin. Ev daxwazê rijêma Sûriyê Tirkiye wê pê razî bê ta ku wê kerta fişarê ji derstê opozisyona Tirkiyê derxê? Na yanî rûniştin belkî çêbibe bes ew ê ew ê rejîm vê tiştî bixwaze. Wê rejîm van tiştê ku min got ew ê bixwaze. Inu divê tu xwe bi şûn di bide û tu ji van hêzê leşkerî li cem te divê tu dawiyê li wan bîn û deriyê ticaretî jî dabêna min û te divebe. Tirkî nikare her duyê yekemîn her duya jî bike belkî deriyê ticaretê ew jî girêdayî bi kontrola Amerîka. Di mewdûê Qesedê de Rûsya û rejîm wê jî nikarin bikin ji ber Qesedê di bin siya Amerîka de ye û ne mecbûr e gi bi a Rûsa û rejîmê bike û bê razîkirina Amerîka ve. Bi talî ev diyalog tu encam ew ê jê dernekevit baweriya min de berî hilbijartinê. Bes mucered ew ê namak be ji Tirkî re belkî jê fêdê bike. Nûvayê her du hêl jê wê jê fêdê bikin. Nûvayê ez dan û stendinê bi rejîmê dikim ji bo vegerina raca û ji bo çareserkirina sînorê xwe û parastina sînorê me. Rejîmê jî bêje wek aniha berlemanî çûn û wezîrê derve yê Misirê çû. Nûvayê Tirkî jî bî mana nûvayê têkeliyê me bi çarçewa dora min re a Rojhilata Navîn çareser dibe. Weke namakê bişîne ji civaka dewlî di û hûn çi dixwazin yanî em em evê herêmê em ji Baş e mamoste Fuad li vê derê yanî Rûsya dema ku rola navbênkar dibîne bi vê navbênkariya xwe Rûsya ji bilî ku çi dixwaze Rûbirûbûne çi core siyasetek dike, siyaseta navdewletî yanî jimareyek welatên mezin serî de Amerîka li dijî vê nêzîkbûnê ye. Amerîka Rûsya di vir de wê bikaribe rûbirûyê beqa welata bibe jimara mezin? Na, ji vî hayî min got wê tu encam jê dernekeve. Bi eksa wê nere Amerîka ro bi ro di warê Sûrî de dijdîne yanî di warê Îranê de dijdîne, di warê Rûsa de ji xwe Di şer de yê di Okranya bi Rûsa re we bi talî berê jî carekê min li cem we got û li cînî dî jî min got çareserkirina pirsgirêka Sûrî heger Rûsya û Amerîka negihên encamekê bi hevdû re tu çareserkirin jêr tune yê ew ê wede wilo berdewam be heta qonaxeke ge karibin li hevdû bikin lê anha Ew qonax jî heya niha tarî ye, tu berçav jî, tu ronî jêr tune ye. Ji ber şerê Amerîka û Rûsya di Okranya de metirsiyek cedî heye ke ew şer bi siya xwe yî giranî bavê herêma Sûrî yanî bigihe qonaxekê ke Amerîka dextê bike ke Rûsya jî ji Sûrî derxe. Lê heta îro negihaştine wê mijarê lê ew ne dûr e ji ber gana Îran jî ket bû alîkar ji Rûsya di şerê Okranya de. Di baweriya min de heger şerê Okranya bi dawî neyê ew ê ev şer fire bibe li hemî herêmê Gi Rûsya û Amerîka berjewendiyê wan tê de yê wek Sûrî, wek Yemenê, wek Lîbya ew ê bêtir gûr bibin ne ew ê çareserî tê çêbin. Baş e mamoste Fuad vê dirê weke Sûriye ya girîng bo Sûriyan wê çi şer çêbê navbera Rûsya û Amerîka de çi nakokî wê dirust bin li ser xaka Sûriyê ji ber her du jî xwedan hejmûn in li welatê Sûriyê. Belê ew ê karibin yanî wexta Amerîka piştgêriya rikberiya Sûrî bike û keskayê bide rikberiya Sûrî û bêhûnê şer bikin bi rejîmê rozê piştgêriya we bikim rikberî amade ye. Wexta Amerîka bixwaze ji Qesedê bê divê hûn rejîmê û Rûsa ji herêma Rojhelata Fûratê derxin Qesedê wan derxê. Yanî kaxet hene ge Amerîka bi kar bîne lê heta îro vî karî nake. Ji ber ge hîna jî bi hêviyekê ne ge rewşa Okranya têkeve qonaxeke din, qonaxeke ge Putin xwe bi şûn dibide û vî agirî vemirîne. Lê wexta ge berdewam kir ev rewş, bêguman ew ê. Amerîka kaxetê xwe yê didê Rûsya li gelek ciya ew ê bi kar tîne û kaxet destê wê hene wek anha min ji we. Baş e wekû gelê Sûriyê mamoste Fuad di vir de wê çi ziyan pê bigihê? Krîza Sûriyê ev nakokiyê ku çêbibin ji vê nêzîkbûnê di siberojê de wê çi bandorekê li ser çareserkirina krîza Sûriyê bi giştî bike wê heta çiqasî dî wê dereng bêxê? Di baweriya min de krêza Sûrî anha neketiye warê guftûgoyek çareseriyek jêr bibe. Heta îro di warê weke bi erebî dibêjin îdaret el ezme û li ber li ben li bende hevdûn e û her yek dixwaze di herêma xwe de bimîne di vî warî de. Tu çareserî îro li ber çava tune ye. Ew çareserî ji ber ne destê ne rejîmê de ye û ne destê rikberiyê de ye. Ev bûne bûye lîstika Sûrî, lîstikeke herêmî û cîhanî. Li ser serê cîhanê wek dibe Rûsya û Amerîkayê û a herêmî jî hûn dizanin ev dewletanan e, Tirkiye, Îran e, Erebiya Siûdî ye, ev Îsraîl e, ev giş divê razîbûnek wan hebe li ser vê çareseriyê û ev tenaqudatê di navêna wan de Heta îro tu hêvî tune yê ge wê karibin li hev dû bikin. Ma îja bi destewandinê yek zora ê di bive. Narin wê meselê ki şer gûr bikin ji niv di, narin wê ya ji ber ge hîna naxwazin şer fire bive li Okranya. Eger li Okranya çareseriyek çêbû di baweriya min de ew ê ew çareserî bi giraniya xwe Bavê ser Sûrî ji ber wê tefahumek ew çareserî wê tefahumek nabêna Xerbê de Amerîka û Ewropa û nabêna Rûsya de çêbibe. Wextakî çêbû wê hinek danûstendin çêbibe. Ew danûstendin jê wê bê Sûrî. Ji ber vê yekê ez tu hêviya nabînim ku îro çareseriyek ji pirsgirêka Sûrî re heye û ne ji a Yemenê re û ne ji a Lîbya re. Hevdu vatî girêdan. Gelek spas ji bo wê mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas.